Go go hebû go go cîre go go hebû go ça zilamek hebû go çar qîzî hebûn. Go çar qîzî hebûn go zilam kete ber mirinê go gote birayê kurê xwe go law go çi go ka wezê şîretekê lo bikim. Go rabû go ya bo tê şîretê bike go ya wezê bimirim go her çar xwe hê we hene go her şev yekê dexine derve babîne derve. Go rabû ser xwe go ê go paşa mir go êvarî go hatin go ketine nav livîna go livînê xwe danî ketine nav livîna go ra go radin cake diviyan go req req go li hev ket. Go li hev dî ket go min dî go ê mezin go walla ez xwa xwe navîjim. Go ê navî jî go ez xwa xwe navîjim. Go ê dî jî go walla ez xwa xwe navîjim. Go ê biçûk go Xwedê digot na bavê xwe ez naşkim ez ê xwa xwe bavîjim. Go rabû ser go xwa xwe avête derve go go rabû ser go wer hasilî go her siya her siya wilo her çara wilo xwe yê xwe avêtine derve. Go rokê mêvanekî wanakê tê go mêvanekî wanakê hat go dibêjiyê go pîrekayî jî heye go çine nîvê go heya wilo êvar şevkê li mêvaniya li ba wan dimîne go çine nîvê rê go ca kelîkê mêvan go dibê me hene îşê xwe û tê ji xwe tê ji ser riya xwe here dibê ew ez ê herim. Go rabû ser xwe go go mêvanê go ca kedîkê li hundirû vedigere. Go li hundirû vegeriya go dibêjê dibê ka filan kesekê wela hefsarê qitkê hîsra min li vê dibê maye ka bidine me. Go radibe ser xwe go ya mezin de destê ya navî ya navî de destê ya dîkê ya dî destê ya dîkê go jî de destê ya biçûçik. Go sê ya biçûçik jî go tîne go bide zilêm go zilam jî destê xwe davîje dimemlêke jinikê û pişt xwe siwar dike û dibe. Go jinik jî digirî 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 go zilam tê malê go ji îş têne malê go her sê her çar birayê hev in. Go ji îş têne malê go çavê xwe digerîne pîrekê teva hal wêrê hazir dibin û yayî ne hazir e. Go dibê ka ev pîreka re dibêje filan kes dê xwe pirsî eybê de tine ka pîreka min dibê wela pîreka te nizanim. Xwedê mêvanê me şevî dîkê hatiye û xwedê pîreka te biriya. Dibê nebêje dibê bi xwedê. Ê dibê ka naxwe go ew ji hespê xwe berdide û siwar tê û diçe go diçe gundekî mêja sibehê. Go diçe gundekî li mêja sibehê go dimê go dibê ka dê li mêja xwe bikim. Go li mêja xwe dike go va jinikeke go meterê li destê wê ye û va hate ser kaniya avê. Go wî silava xwe veda go hema em cake çar silava xwe veda go keçikê xwe jinikê xwe çêkire rûyê wî. Go ez qurban o birayê min o to va dera go xwe hem go min li vir bibîne go rabû ser go go were me hene malan go birayê min go çi go dil devê derî bisekine ez ê heme hundirû. Heke dil kirin were hundirû û go dil nekirin birayê ser oxira xwe here. Go hat gote zilamê xwe go go zana go çi go tişkî ji te re bêjim go bêje got naxeyde go na wela naxeydim. Go Xwedê mêvanekî şe bê bê gayê bê mala me ma ka dilê te yê bê dilê te ya. Ê go ka go kî ve bere were mêvan mêvanê Xwedê ye. Go rabû se go Xwedê birayê min e. Go birayê te ye go go de ka bere were hundirû. Go rabû bira hate hundirû go qedr danê go xwarin danê go qedr qîmet seh jê re kirin. Go ka te îşê te bi îşkî go Xwedê hal mesela ve go tişkî ji te re bêjim go bêje. Go neçe pey pîrekê negere li vî gundî bipirse destê xwe deyne li pîrekê go zilamê hebe ne tê de destê xwe deyne ser kê de ji te re bînim. Destê xwe deyne ser kê de ji te re bînim. Go ji zilêm jî dibê na wela Xwedê deme pîreka xwe. Go wer hasilî go çawa diçe her sê xwe hê xwe dîkê wilo dibîne her kê şev kê li mala wan dimîne. Go li mala wan nadimîne go diçe go waye gundeke xaniyekî bi tenê ye navsera çiyakî de ye û kes lê tune ye ji wê pîrê go waye ew zilamî raza ye waye ew hêsira wî ji wa li wê derê girêdaye û go wa ew jî ji li ber serê wî zilamî ye û hema digirî û digirî û digirî û digirî û digirî û hêsirê xwe tîne xwarê. Go zilam çadir kir devê delîlê rind go dest kirê go were go Xwedê go dest kirê go were go pir tine go jinik bifire. Go heyrê lê Xwedê te bikuje go tu were em herin. Go rabû ser xwe go wela jinik anî go heya nîvê rê hatin go wî zilamî ji xew rabû go ma lo lo tê here ku de xelas be. Go kir û nekir go ev hêsira wî ji ciyê xwe bila te neletî. Go neletî go wela ew hêstir hat go ya bin wî zilamî go kere ser dilê wî wî zilamî go kir hesî halo kin go jinikê ji temam dane hevdî xistine kîsekî go ser pişta hêsirayî siwar kirin û berê da devê deriyê xwayî mezin. Go xwayî mezin derket go waye hespî li wir e û jin tune ye. Go rabû temam hatin go li hevdî gihane hevdî go negirî go vê birayê we sax bikin. Ê go vê çar sax bikin. Got rabû ser xwe got xwayî mezin. Got li min got hestî biedlînim. Got ya navî jî got li min got di avê bînim bila şîre berdin. Got ya dîtirê jî got li min got zame çav bûn. Got ya tu jî got li min got pîrekayî bînim. Ê got tamam. Got rabû got hesîkê got ava anî pê dakirin got kete nar xite nar bîne got şeveqê rabû got xûn rûnişt. Got xwedê deme pîreka xwe got lawo got miribû me te sax kiriye birayê min kaş xwe rûnê got na orze ke. Got dizana got ha got çikî ji te re bêjim birayê min got bêje got ha şe tizbî. Got ji te re vê tizbiyê û got ha re ha ser vî xaniyê hakê got wa qulika tobê de ya û tê ha re vê tizbiyê di wê qulikê re wa pîreke li wî hundirû ya her û çavê tune ne û kor e îsal çend sal paşiya hundirû dê rûyê derve nedîtiya. Tê ha re vê tizbiyê di qulika tobê re berde ber destê nakê. Kêliya de hîna vê tizbiyê ha re Rê ser û çavê xwe de dê kê mizgîna vê tizbê dayên got çi bixwaze zê bidime wan ti ji li ber sekne bê wela ka îro hestê xwe bidemê. Got rabû ser xwe got çû tizbî di qulka sobê re berda ber destê nake got çawa got hat him got hat li ber sekinî ku raje tizbiyê got bi hîna tizbî hate ser û çavê jinikê got çavê her çav kê halo bûn got bi hînayê derket got çavê vekbûn got ser kurê xwe wilo bûbû. Got zana got got ka ev xwediyê vê tizbiyê bê ekê em mizgîn dam got bê çi bixwaze zê bidimê. Yê got hizê çi bixwazim got me ka hestê xwe bide min tişkî ji te naxwazim got has û ne tişkî dî. Got rabû jinika pîr bû pîr bû got çavê vebûne got îsal hesa rûyê derve nedîtiya. Got wela hes jê re berda û got ew kir got wî siwar kir got dehara got oxira te ya xêrê be. Got careke dî çû pîreka xwe. Got çû got paş xwe got pîrekê got girîkî dike, girîkî dike, girîkî dike, girîkî dike. Got çawa çav lê kir got wela êdî say te bikuje lê me heytê man. Got were. Got rabû wela siwar kir û hate nîvê rê got bakirê got me bira tu cara dî netirsiya tu careke dî hat. Got rabû got nêzîkayî lê kirin. Got ev ev hestê bin vî zilamî li wî zilamê dîkê vegerê got pîrekayî biribû li wî vegeriya hespê wî jî tajîkayê wî jî û zilam jî got aha kirine piçikê wilo. Got kirine piçikê wilo got pîrek anî û hate devê deriyê xwe yê biçûk. Û hate devê deriyê xwe piçik got temama dawet kirin kêf kirin û eşq kirin got birayê me hela xwe te pîreka xwe aniya got ji heya me te sax kiriye me pîreka te jiyanê cem hew di sûra de tê li ba me ba. Ê ku xwan pera ba. Ku xanîk jê re çê kir û kê û zehf mal danê ku pîreka xwe jî wê dirê hişt û li bav xwe hê xwe ma, xwezîtiya bavê xwe xera nekir û bûn sax.